Dîwana Pîrê Eşqê, şehsiwarê edebiyata kurdî û yek ji pêşewayê irfana rojhilat e. Melayê Cizîrî ustadê edebiyata klasîk ya kurdî ye. Qesîdeyên wî di warê tesewufê gelek gelek bi mane û bi qîmet in. Melayê Cizîrî eger ne bi kurmancî bi zimanekî din binivîsanda qet şubhe tune ku wê li cîhanê bêtir navê wî bela biba. Ew edîbê eşqê, dîlan, huner û bêrîkirinê ye û dibêje dil, eşq û evîndar yek e. Mela ji pencereya îlahî li cîhanê mêze dike û her wiha xweşiyê dibîne. Di vê xebatê de kurdiyeke medreseyî û şêrîn li ber çav e. Ev xebata ku ji hêla pisporê klasîkên kurdî Selman Dilovan ve hatiye transkrîbekirin û amadeyî çapê bûye, yek ji xebatên herî cidî yên li ser Melayê Cizîrî ye. Melayê Cizîrî di salên navbera 1570 û 1640 de jiyaye. Amadekarê vê pirtûkê Selman Dilovan ji navçeya Misirê ji bajarê Sêrtê ye. Gelek xebatên wî li ser edebiyata klasîk ya kurdî heye. Ev xebata bêhempa ji aliyê Weşanxaneya Nûbiharê ve derketiye.